Temir Başa. Dewleta Osmanlî fermana Temir Başa rakir. Temir Paşa xwe da alî, ji Wêranşehrê berê xwe da bajarê Mûsilê. Rojekê li ber dîwarekî rûniştî bû. Çend zarokan li ber siya dîwar bi kaban dilîstin. Qerebalix ket navbera du zarokan, li ser kabekî. Yek dibê hatiye, yê dî dibê ketiye. Yekî ji wan zarokan got, Bi hev neçin, me bextê Temiko qebûl e. Ji ber ku wî li wir navê xwe kiribû Temiko da ku kes wî nas neke. Got, Apê Temiko, binêre ev kab hatiye yan ketiye? Temir Başa got, Kab ketiye. Xwediyê kab got, Bi Xwedê navê bext bi te re tune ye. Tu mirovekî bêbext î. Temir Başa di ber xwe de keniya û got, Erê, karê dinyayê ye. Piştî ku min eştîrêt mezin bi bextê xwe li hev danîn, îro zarok nema bextê min bi kabekî qebûl dikin. Seydayê Tîrê jî di helbesta xwe de ya bi navê Geşt û Kelek dibêje, Çerxê bi fetl û ger û dor, geh bir me jêr, geh bir me jor, geh ez birim sîpan û tor, cîhan li min kir wek xelek. Heger ev vîdeoyên kurdî dilê we bin, ji bîr nekin ku hûn nav hevalê xwe de belav bikin û hûn beşdarê kanala min ya Facebook, YouTube bin. Silav û rêz, hûn bimînin di kêf û xweşiyê de.